Merc e ku siwarê min aşiq bûya. Min dixwest neynikek bilind bûma, lê bi mercê ku di oda jinike ciwan de bûma. Min dixwest baxçegulekî sor bûma, lê bi mercê ku di roja Valentînê de pêşkêşî yarê bihatima kirin. Ji mir go, ji mir go, hadê! Dem ji xwarina min, ha xwarina min kura, ji mer go, ji mer, hey! Paşê gundê me xera kirin. Mahmûd Ingi bi patronan re rabûye rûniştiye eynî wekî wan bûye. Patronekî hêrsok û dîn. Rayê te sêsiz be. Wê ji hevalê xwe re nebêje. Wellahî tu bibêjî ez ê te yî jê bikujim. Pêm dikine, ne cara pêşîn em tên vê derê. Kelî zêdetir nikarim bidim. Eva, ma tu para xwe naxwazî? Çima bersiva telefona min nadî yaw? Mez ev rengên destpêkê, ev xet, te şaş çêkiriye. Te rêya xwe dermanfiroş bixist û bigirta, may qey gelekî zehmet. Ev serêşî min dikuje. Azad derman send. Ê di ser min meş. Patron dêlva sêsidê 250 lîra da min îro. Çima min dengê xwe nekir zanî? Ji bo ku ez bêkar nemînim û zikê te têr be, bênamûs!